Programên Netewên Yekgirtî yên geşepêdanê ji bo jinên ji şer ziyanî didî di dirêjahiya aloziya Sûriyê de li parêzgeha Reqa berdewam in ku nêzî 600 jin ji belavkirina mirîşkan û 375 din ji belavkirina pez sûd wergirtine û pêşangehek ji bo berhemên xwe li dar xistine. Kul mustefîde re'seyn min el-ğenem. Kesên me di projeya xwe de ew armanc kirîn me du serî pez û êm li wan belave kirin. Her wiha me 600 jinên bê malxwe û yên bî armanc kirin ku her yek ji wana bi 20 mirîşkan êm û pêwîstiyên xwedîkirina mirîşkan destek kirin. Di projeya me de belavekirina mêşên hingiv jî hebûn. Her wiha Komeleya Yemama ya Xêrxwaziyê bi destekkirina ji Sandiqa Netewên Yekgirtî ya Neştecîbûnê kursên fêrkirina dirûnê ji bo keç û jinên pêwîstiya xwe bi kar hene û nedikarin xerciya fêrkirina karekî bikin vekiriye û berhemên wan jî li vê pêşangehê hatine pêşkêşkirin. Keçên tên vê navendê em wan fêrî dirûtinê dikin. Ew demê tên navendê ti karî nizanin. Lê piştî di perwerdê de derbas dibin ew fêrî dirûtinê dibin û ew niha dikarin kar bikin. Sîham yek ji jinên derbasî perwerda navenda Mar Asya pêşkêş dike bûye. Ew diya zarokekî ye ku hewceya wê bi kar heye. Wê hemû pêwîstiyên amadekirina xwarina ji şîr çêdibe wergirtiye. Ew hêvî dike di pêşerojê de karekî birêxe. Piştî du mehên fêrkirinê, ez fêrî amadekirina xwarinên ji şîrî tê de çêkirin bîm. Her wiha hemî pêwîstiyên karî radestê min kirin û min dest bi karî kir û li vê rê ez berhemê xwe pêşkêş dikim. Li gor ku mirov dibîne ku ev alîkariyane biçûk in û tu pirsgirêkan çareser nakin. Lê ji bo yên hejar û hewceyê xwe bi alîkariyê heyî, gaveke girîng e ji bo bidestxistina deriyekî qazincê. Rêber Kolo, Dengê Amerîka, Reqa.